Ez xwe jî pêvê wastiyayî bes keremke bave. Xwedê wekîlek ak mek dibêje Xwedê kesekî telefona min kir. Ez dil min min layfa da negotiye be dil vêrê bêjim. Belê. Wallah we billa we tilla. Gotî ez çûm lîwayekê li Dihokê dinya xir wî lîwayê dinyasî ka çi hizb bû li kî vebû nûke lîwa ye. Belê. Gotî ez çûm da bêjimê eve eyd û erefat in eve remezana xêra ye zelamê min ê daketî em hez keyn tu destekê dest yanî destekê xêrê bo me bikey tu li gel xelkê xirê dikey got tu zanî zivrî çi gote me. Wallah we bille gotî ewê wê jinê gotî ez û hevaleka xwe çi bûn got gote hevala min tu şêv derkevî de em gel baxivim. Got min jî got belkî axifneka xasa li gel me heye. Erê. Sînd xar got gotî heke dê bîye destgira min we'd bît ya te bibêt ez bo te bikem. Pê dikeyî? Wallah we bille we tilla ev axifne min belgeya pê heye kak Mehdi. Dêrgeyî min belga bi hey ha ne ez wisa diaxivim. Bêexlaqî bêexlaqî gehiştiye çi derecê ey hewar ey hewar wellahî sadme bû min çêbû sadme. Û gotî ez çûma mala wan û got min gotê babam feqîn tu kiçêt min mihewiq in wellahî çi destê me danîne heke tu xêreka başiyê digel me bikey dengê te navê te yê çûyî bi heqê navê Xwedê got gotî heke te bîye destgira min te çi bidê bo te kem. Ga xwe bidenê, ga xwe bidenê. Bi heqê navê Xwedê eve bo te sîn, wellah we bille we tilla ew jineya sax e. Û di ew xwe jî hêt axivin. Wellah el ezîm şexsekî dî gotî min gotê me li erd got me gotê li cihekî me teîn kel dev xwe te destê te çît tu gelekê yanî tu gelekî di nav partî de û ewa de tu zanî çi zivirî çi gote wê wê jinê. Wellah we bille gotê heke tu şevekê dev min bibimîye dê 25 wereqa jî deme te û dê te teîn kem jî. Dêrgey bi heqê navê Xwedê kak Mekdî ez xîlafê nabêjim. Heqê navê Xwedê ha. Eve bo te zînd. Û we'd bît, we'd bît ew bihên baxivin, we'd bît ha. Gotî min gotê me teîn ke, panê me jî şahadeyê teyn, ewê teyn. Got wellah gote min dê 25 wereqa deme te ke tu ev şeve def min bimvî û dê te teîn kem jî. Got min got yanî ez hindî kiça te me, hindî neviya te me, te vê tu fi'lê siksî û xirabiyê digel min bikey, heta tu min teîn bikey hey qedat Xwedê bi te bikevin. Wellah we billa we tella. Bilgî û ew şexsa nû ke jî eger agehî li te hebît ew xwedniyasin. Baş û baş xwedniyasin. Ha? Wallah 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 heke ez perda spî ser hindeka rakem ew dil nîva nîva dihokê xwe kujin nîva nîva Zaxo û Hewlêrê xwe kujin wallah. Bes ew saet hat em rakeyn. Ew saet hat. Çinkî geşte ser hestî kak Megî. Têdigihî? Belê, belê. Geşte ser hestî xelkî tehemil nema. Heta di mahîkê şerefa xelkekî namîsa xelkekî jî kirin pare. Ha? Saddam Husênî wana kiriye. Hitlerî wana kiriye. Musulmê dinya hemîşke wana kiriye. Bes wahid bî dest va belga bo te firêkem ke deng. Deng ha. Dengê wan ha. Mezintirîn qumar Ez dê min ya hatiye sawirkirin û ew taswîra li dev min wextê bi sedahan defterê dolarî ser nêzê qumarekî bi peykê diwanê meşrûbî ez dê Ew lîwa Ezîz Weysî nebît Ezîz Weysî ew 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 amir lîwa. Ew şexsa xwe diniyasin ke min belge hene ne hewceye ew xwe hêr beladen û hêr beladen. Evro ke çi dibêjin wanê gotî nabî çalak van baxivît heke belge nebî. Lê ev roja belge de axivî. Ma we belge nebên. Belê, belê. Em dê belge axivî baba. Her bijît, her bijît, her bijît. Destê te Belge dê ku diyar key. Ka mezintirîn qumar kîrê hate kirin 40 deqa ya hate sewirkirin bi sedehan defterê dolarî jê danaye wextê meşrûbî vedixwin ev pare ne yê miletî ye ha ev samane ne yê miletî ye ev roke nanê li nanê xelkê hizret e ha. Wellahî em ê tu şerefa alemê bikirî bi pere, bizane ew gencek cihêlek şebabek destgirê jina te ye. Ha wellah. Wellahî em ê em ê tu dijî kiçekê jineke ev şeve defin be 25 wereqa lê baş bizane jina te ev rike 25 wereqa de te gencekê ku gencek jî li te bimrî. Vêca me xwe adî ke ya vî destî bo vî destî naçî. Ha çavê te maçik te gakmekî Ê belge û delîlê li jî hozê firêkin. Belge û delîl ha. İnşallah. Da bi xelkê bide îbretek, bi xelkek van tertora van tehbûta bizan yas baş û baş. Her bijît, her bijît. Çavê te maç kem û Xwedê gel te. Her bijît, her bijît.